بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. صدق الله العظيم. Gelê misilmana niha li Nûrdaxî Hîra Mexaresî em li serê çiyê na. Weke hûn dibînin ew saeta ha kes ku xuya dike Kabe li wê derê ya. Em mexara berê wê li Kabê ya. Pêxember aleyhî selatû weselam berî ku yaşê wî bibe 40 wextê nêzî çilî bû bi tenêbûn pê xweş dibû. Erzaq te erzaqê xwe tanî û dihate Hîra Mexaresiyê li wê dirê tefekur dikir û dişinca Xuda dikir, di heqê derheqê mezinatiya Xuda de tefekur dikir. Li ser dînê Îbrahîm aleyhîsselam îbadet dikir. Wextê ku yaşê bû 40, Pêxember aleyhîsselatu wesselam li vê mexara ku aha niha em misilman diçinê de wehy jê re hat, Cebraîl aleyhîsselam Eleq sûresî her pênc ayetê pêşî jê re şiyandin. Cebraîl aleyhîsselam jê re got ku bixwêne, pêxemberê me got ez nizanim bixwênim. Careke dî got ku bixwêne, pêxember got ez nizanim bixwênim. Her wî zetim dikê cara siya wilo tam zetim kir û jê re got bixwêne bi navê wî Xwedayê ku tu çêkiriya. Got Îqra bîsmî rabbîkellezî xeleq, bixwêne bi navê wî Xwedayê ku tu xuliqandiya. Xeleqel însane min eleq, însan ji xwîn û goşt parçekî goşt çêkirina. Xeleqel însane min eleq. Îqra we rabbukel ekrem. Got bixwêne Rabbê te xwediyê keremê ya, xwediyê qenciyê ya. Îqra we rabbukel ekrem. Ellezî ellema bil qelem. Ew ê got bi qelemê yanî însan elimandina qelemê. Elemel însane ma lem ye'lem. Însan elimandina tiştê got nizanîbûn. Yanî li serê vî çiyayî di vê mexara Hîrayê de îlk Quran hat û pêxember li vê derê bû pêxember. Yanî ev em mexara cihê wehyê ya cihê ku nû pêxembertî hatiye. Êdî ji ber wê yekê misilmanê ku têne umrê têne hecê tên ziyaretiya vê mexarê jî dikin lê belê Tiştek gerek muhîm e gerek miho bêjê li vê derê eynî weke ku diçine Hecerul Eswed dixwazin ku di wir de jî li mêj bikin îzdîham çê dibê ev tehlîkeliya ne uygun a gerek miho nebêje em ê illeh kevne nava mixarê de gerek em li mêj bikin em wê bibînin gerek miho wilo neke. Önemli olan ku miho manewiyeta vê dê fêhm bike miho zanibê ku ev der cihê Nizûla wehyê ya yeterliya. Mezê weke hûn dibînin bi saeta însan li vê dê dikevine sirayê de û hevdû îziyetê dine hevdû, ev ne uygun e gelî misilman e. Eger ku nesîbê we jî hate vê dê bi xêr nebê em ê çin gerek lih em bikevine nava mexarê de û em tê de li mêşkin. Meyzê ne bê çilo weke teliya bi hevdû ve zeliqîne û tên ji bona ku herin heta di mixarê de di rik'a sinet bikin. Halbikî di rik'a sinet mihol Kabê bike bi sedhezariya ya li vê dê pêxember derheqê wê de ti hedîs negotina ema malesef miletê ma dibê em ê li vê dê jî li mêş kin ji ber wê yekê vê qa îziyetê didine xwe didine hevalê xwe ev ne uygun e gelî misilman e. Di 610 de pêxembertî ji pêxember re hat ayeta Quranê sûretê Eleq a her pênc ayetê pêşî nazil bûn. Li ser çiyayê Hîra Nûrdaxî. Li qarşê Kaba Mukerrem em ê duakê bikin. Rabbena atina fid dunya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Amîn. Ya Rabbî tu dinyayê de jî qenciyê bidê me, di axiretê de jî qenciyê bidê me, me ji ezabê êgir muhafaza bikê. Ya Rabbî te ehlê me, malê me, memleketê me ji temamê afat û nexweşî û bela muhafaza bikê. Amîn. Ya Rabbî tu me û zuriyeta me bigerêne ji wanê ku limêj dikin û li ser limêja xwe dewam dikin. Ya Rabbî tu duayê me qebûl bikê. Ya Rabbî tu dê û bavê me efû bikê, temamê misilmana efû bikê, me efû bikê roja qiyametê. Amîn. Ya Rabbî em feqîr in, em hewceyî rehma te ne, tu rehmê li me bikê. Ya Rabbî tu şîfa xêrê ji nexweşê me re bişênî. Ya Rabbî yê ku deyndar in, tu sehlayiyê ser wa çêbikê ku deynê xwe eda bikin. Ya Rabbî yê ku nexweş in tu şîfa xêrê zûka ji wa re bişênî. Yê ku deyndar in tu sehlayiyê ser wa çêbikê ku deynê xwe eda bikin. Ya Rabbî eger rizqê me îl asîmana ye tu ji me re nazil bikê. Eger rizqê me li erdê ye tu ji me re derbixê. Eger rizqê me dûr e tu nêz bikê. Eger rizqê me hindik bê tu ji me re bereketê bê xêlav de tu zêde bikê. Ya Rabbî tu qelbê me paqij bikê ji nîfaqê, ji kufrê, ji nebaşiyê. Ya Rabbî tu tu hifza me bikê ji ilmê bê menfîet. Ya Rabbî tu hifza me bikê ji nefsa ku têrxwarin jê re nebê. Ya Rabbî tu hifza me bikê ji qelbê ku tirsa Xwedê jê re nebê. Ya Rabbî tu hifza me bikê ji çavê ku hêstir ji tirsa Xwedê jê newin. Ya Rabbî tu dinyayê de jî qenciyê bidê me, di axiretê de jî qenciyê bidê me, me ji ezabê gir muhafeze bikê. Ya Rabbî tu zarokê me salih bikê. Ya Rabbî tu tewfîqa zarokê me bidê. Tu dîn û dinya wa xweş bikê. Çiqa însanê ku îhtîyac zarokê wa tune ne, Ya Rabbî tu ewladekî salih bikê nesîbê wa. Ya Rabbî çiqa însanê ku zarokê wa nîne ne, li hêviya zaroka ne tu ewladekî salih bidê wa. Ya Rabbî çiqa yekî ku li hêviya zaroka ye tu ewladekî salih bidê wa. Ya Rabbî çiqa yekî ku nexweş e tu şîfa xêrê jê re bişênî. Tu ehlê me, malê me, memleketê me ji temamê afat û nexweşî û bela muhafeze bikê. Ya Rabbî me zilm nefsa xwe kiriye eger tu me efû nekê, tu me nexufirênê em ê bigerine ji wanê ku xisirîna. La îlahe îlla ente subhaneke înnî kuntu mînezzalimin. Ya Rabbî ji te pê ve ti îlah nînin. Tu ji temamê kêmayiya paqijî mezin nefsa xwe kiriya. La îlahe îlla ente subhaneke înnî kuntu mînezzalimin. Ya Rabbî çi xêra ku tu ji me re bişênê em hewce ne em feqîr in me qebûl e. Ya Rabbî tu rizqê helalî paqij î ferih tu bikê nesîbê me. Ya Rabbî tu rizqê helalî ferih î paqij bikê nesîbê me. Ya Rabbî Tu ilmekî menfîetlî bikê nesîbê me. Tu fêhmê me, ilmê me tu zêde bikê. Ya Rabbî tu sihet û selametê bidê me. Ya Rabbî tu dîn û dinya me tev de xweş bikê. Ya Rabbî li cihê wehyê, cihê ku îlk wehy nazil bûna, em va dua ji te dikin, Ya Rabbî tu duayê me qebûl bikê. Ya Rabbî te di Quranê de gotiya, Dua ji min bixwazin, ez ê cewaba duayê we bidim. Ya Rabbî em destê xwe bilind dikin va li te va. Em ji te dixwazin. Ya Rabbî tu duayê me qebûl bikê. Ya Rabbî çiqa xêra ku Pêxember aleyhî selatu weselam ebdê te, hebîbê te, resûlê te ji te xwestiye ya Rabbî em wê xêrê ji te dixwazin. Ya Rabbî çiqa tiştê ku Pêxemberê te, ebdê te, resûlê te hifza xwe jê kiriye ya Rabbî em jî hifza xwe jê dikin. Ya Rabbî çiqa duayê ku Pêxember kirin ji qenciyê ji te xwestin em jî wa dixwazin. Ya Rabbî çiqa tiştê ku Pêxember aleyhîsselam hifza xwe jê kiriye em jî hifza xwe jê dikin. Ya Rabbî tu bi qedrê zatê xwe kê. Ya Rabbî tu bi qedrê mezinatiya xwe kê. Ya Rabbî tu bi qedrê azameta xwe kê. Tu hewceyiyê me û yê temamê misilmanan biqedênê. Ya Rabbî tu bi qedrê azameta xwe kê. Tu îhtiyaciyê me pêk bênê. Tu me hewceyî nebaşa nekê. Ya Rabbî tu malê ku te dayiye me tu me pê qenaetlî bikê. Ya Rabbî rizqê ku te dayiye me tu bereketê ji me re bê xêlav da tu me pê qenaetlî bikê. Ya Rabbî tu bi helalî me ji heramî zengîn bikê. Ya Rabbî tu bi fedla xwe tu me ji xelkê zengîn bikê. Tu îhtiyaca me bi xelkê nehêlê. Em hewceyî te ne. Ya Rabbî em ji te dixwazin. Ya Rabbel Alemîn. Duayê me tu qebûl bikê, tu me bêhêvî nekê, tu rehmê li me bikê, dê û bavê me bikê, miriyê me efû bikê, şîfa xêrê ji nexweşê me re bişênê, sihetê bidê dê û bavê me, huzûrê bêxê malê me de, zarokê me bigerênê ji saliha, tu me misilman bimirênê, tu me bigihênê însanê salih. Amîn, amîn, amîn. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار آمين والحمد لله رب العالمين يا ربي استجب دعاءنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا ربي جوابا دعاء ما بدي تدعاء ما قبول بك برحمة خوا يا أرحم الراحمين آمين والحمد لله رب العالمين Ya Rabbî çiqa misilmanê ku hîviya dua ji me kirina tu dinyayê de jî qenciyê bidê wa di axiretê de jî qenciyê bidê wa wa û zarokê wa ji ezabê êgir muhafeze bikê. Ya Rabbî bê çi meqseda wa heye ji qenciyê tu bidê wa. Ya Rabbî tu huzûrê bidê wa. Ya Rabbî çiqa însanê ku hîviya dua ji me dikin yan jî ji me re gotine dua bikin li vî memleketê muqedes li qarşê Beytulheramê li cihê wehyê Ya Rabbî tu di dinyayê de jî qenciyê bidê wa, di axiretê de jî qenciyê bidê wa, wa ji ezabê êgir muhafeze bikê, zarokê wa salih bikê, tewfîqa zarokê wa bidê, dîn û dinya wa xweş bikê. Û ya Rabbî tu tewfîqa zarokê me jî bidê, tu dîn û dinya me jî tev de xweş bikê. Ya Rabbî tu duayê me qebûl bikê. Amîn welhemdulîllahî Rabbîl alemîn.